Gel min bimînin di nava vê vîdyoyê de em dê hin zanyariyan ji we re aşkera bikin li ser ev îtîfaqa ku îro hatiye kirin di navbera Hewlêrê û Bexdayê de taybet jî li ser mijara petrolê. Mijarên ku îro şanda Herêma Kurdistanê li gel berpirsên Iraqî gotûbêj kirine beşek ji wan bû ji ber ku sibe jî û du sibe jî hinek civîn çêdibin. Mijarên sereke yên ku armancên gotûbêjên şanda Herêma Kurdistanê ne ji bo Bexdayê Ya yekem petrol e, gaz û elektrîk e. Budce û şayesteyên darayî yên Herêma Kurdistanê ne, pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê bi serokatiya Serokwezîran Mistefa Kazimî ew jî yek ji mijarên gotûbêjan dibe li gel berpirsên Iraqê. Li ser petrolê û gazê em dê îro rawestin, taybet jî piştî ku rêkeftin hatiye kirin. Hûrgiliyên wê heta niha bi temametî nehatîne aşkîrakirin ji ber ku di civînên bê de biryar li ser tê dayîn. Lê eva ku hatiye ragihandin li gor îtîfaqa OPEC'ê ev e ya ku niha em dê ji we re bibêjin. Di Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê bi hev re wan rêkeftin kiriye ku 23% ya berhemanîna petrolê kêm bikin. Ev jî li gor îtîfaqa OPEC'ê wek Herêma Kurdistanê jî beşeke ji Iraqê ji ber wê yekê jî her du aliyan li ser wê yekê rêkeftine ku Herêma Kurdistanê jî pabendî ew ê rêkeftinê be. Ev biryare ya OPEC'ê kengî hatibû dayîn li dehî evê mehê bû. Nêzîkî neh rojan beriya niha ev biryare hatibû dayîn. Her welatekî endam di OPEC'ê de 22.8% ya berhemanînê kêm dike. Bi Iraqê jî bêguman nêzîkî 23% ye. Anku milyonek û 6000 bermîlan rojane kêmtir berhem tîne. Welatên OPEC'ê tev da hemû gerek e bo dema du mehan ji yekî Gulanê heta ku 30 Hizeyranê 9,700,000 bermîlên petrolê kêm bikin. Piştre îtîfaqa wan bo qonaxa duyê dest pê dike ku ew jî dibine 7,700,000 bermîlên petrolê. Herêma Kurdistanê jî beşeke ji ev îtîfaqa ku hikûmeta Iraqê tê de ye. Lê ev beşa ku Iraq niha pabend e pê, beriya niha rojane Iraqê 4,745,000 bermîlên petrolê berhem anîne. Lê piştî ku 23 sadê hatiye îtîfaq li ser hatiye kirin, niha dibe 3,658,000 bermîlên petrolê rojane. Ev niha em behs dikin rojane bermîlên petrolê li sala 2018 meha heşt bû, li wê demê ew berhema Her welatekî bû ya beremanîna petrolê ku endamet OPEC'ê da li meha heşta sala 2018 bû heta meha oktobera sala 2018. Ev berhema Iraqê bû 123 kêm dibe. Li berhema Herêma Kurdistanê jî ew jî kêm dibe li gor ya ku îtîfaq li ser hatiye kirin 123 ye. Ew jî bêguman her weke wê ye. Ew bingehê hatiye wergirtin ku berhema Herêma Kurdistanê li meha heşt heta deh ya sala 2018 490 hezar bermîlên Petrolê berhem tanîn, niha eger 123 yan jî 22.8 jê kêm bikin dê bibin 378,280 bermîlên petrolê rojane gereke berhem bîne, nêzîkî 111,000 bermîlên petrolê dibe ku gereke kêm bike. Îtîfaqek hatiye kirin li ser gaza sirûştî ya li Herêma Kurdistanê jî hey. Herêma Kurdistanê dê gazê bide Iraqê ji ber ku Iraq êdî Weke berê sûdê ji gaz û elektrîka Îranê nabîne li ser wan dûrpêçên ku li ser Îranê hene ji ber wê yekê jî Emrîka biryare dabû ya dûrpêçkirin yan jî sizadana wan welatên ku teamula bazirganî bi taybetî li gel Îranê dikin. Ji ber wê yekê jî Herêma Kurdistanê dibe ku bibe yek ji bedîlên Iraqê ji bo evê mijarê. Herêma Kurdistanê niha di vî demî de 400 milyon pê sêca yên gaza sirûştî rojane berhem tîne. Ev li gor zanyariyên dana gazin. Eva ku tête berhemanîn hemû ji bo wêzgehên kehrebê ye li Hewlêrê û li Silêmaniyê 2000 megawatên elektrîkê berhem tînin. Û dîsan li gel wê jî 1000 tonên gaza LPG anku gaza şil eva li mala em bi kar tînin û li xwaringehan bi kar tînin ew ê jî berhem tînin. Lê plan heye ku dana gaz bi taybetî jî ji bo du salên bê berhemê gaza sirûştî li Herêma Kurdistanê Ji bilî 400 milyon pênc 250 milyon pênc careke din zêde bike. Plana wê heye ku heta sala 2023 berhemê gaza sirûştî bike yek milyar pênc ku weke ew bi xwe dibêjin ev dê bibe qonaxeke din ji bo Herêma Kurdistanê di warê berhemanîna enerjiyê de.